Gelî misilmana şair gotiye wextê tu ji diya xwe re çê dibê tu digirî ema ê dora te dikenin kêfa wa tê dibê kurekî me çêbû keçeke me çêbû ema wextê însan ji dinyayê bar dikê dimirê wî çaxî der û dora yekî li ser yekî digirî. Xwezî bi wa însana wextê ku mirin çûne huzûra Rebbê xwe kêfxweş bin û îmana wa temam bê, emelê wa salih bê, wê di tirbê de jî wê di heşrê de jî kêf û xweşiyê de bin wextê ku emelê wa baş bê. Em ji vêga Sultan Şêxmûs in. Sultan Şêxmûs alimekî Mêrdînê ye, welîkî Mêrdînê ye. Em di riya xwe de hatin, me got em ê wî jî ziyaret kin. Hezar sal çêbûye ku wefat kiriye, ema însan ji ber ku Sultan Şêxmûs zatekî qenc e, welîkî Xwedê ye, têne ser tirba wî jê re dua dikin, Yasîna jê re dixwênin, Fatîha jê re dixwênin, Îxlasa jê re dixwênin, welew kî jî wî nas nakin. Sirf dibê wela dostê Xwedê ye, welîkî Xwedê ye, ji ber wilo têne serê û jê re dua dikin. Xwezî bi wî însanî ku piştî mirina wî însan behsa wî bi qencî bikin, jê re dua bikin. Bavê me Îbrahîm Xelîl. Dua dike dibe ya Rabbî wec'al lî lîsana sidqin fîl axerîn dibe ya Rabbî piştî mirina min bere însan bi qencî behsan bikin bi başî behsan bikin di wextê ku em li heyata Hezretî Îbrahîm meyzênin û piştî mirina wî însana daîma wesfê Hezretî Îbrahîm daye. Welew dînê îslamê bê, welew filatî bê, welew yahûdîtî bê, her kes bi qencî behsa Hezretî Îbrahîm dike. Bêje gelê misilmana en tiştê önemlî ji însana re piştî mirina wa ku eserekî, navekî di pey xwe de bihêlin. Ku xelk bêjin bê wela Xwedê jê razî bê, çiqa însanekî baş bû, çiqa însanekî qenc bû, wela em ji muhebeta wî têr nebûn, em ji sohbeta wî têr nebûn, dostê Xwedê bû, di îbadetê xwe de baş bû, însanekî qenc bû, cîrantiya wî qenc bû. Însanê misilman piştî mirina xwe gereke li vê dinyayê eserekî ji xwe re bihêlê. Gotineke meşhûr e, dibê zimanê însana qelema Xwedê ye. Yanî wextê însan piştekî de bê wela ev însan baş e, wê melaîke jî wî baş yaz kin. Wê Xwedê Teala bê ebdê min jê razî ne, ez jî jê razî me. Ema wextê di vê dinyayê de em pîs û xerabiyê bikin, em nebaşiyê bikin, wextê însan ber me re derbas bûn, ji xeyna ku tif kine me, û ya seba me bikin ya behsa me bikin bê wela çiqa zalim bû, çiqa nebaş bû, çiqa pîs bû wê daîma bi xerabî behsa me kin, wê melaîke jî navê me bi xerabî deynin. Îca ji ber wilo gelê misilmana weke va zatê mezin çawa xelk tê ser wa wa ziyaret dike, dua ji wa re dike, Xwedê Teala jî mirineke wilo bixê nesîbê me, di pey me de însan werine ser tirba me ji me re dua bikin. Û ji me re selamê bidin û wesfê me bidin, behsa qenciyê me bikin, da Xwedê Teala li me teva were rehmê. Xwedê Teala me bide xatirê va dostê xwe. Xwedê Teala me di dinyayê de û di axretê de jî mesûd bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.